لە باژارۆکێشین یە پارێزگاها حمسێ ئاگر بە دارستانên deverê ket û rûbereka berfireh ji zeviyên çandiniyê xwe girt û bi dehan donim şewitîn. Li gorî şaredariya bajar sedema berbûna agir bilindbûna pileyên germê bûye û zeviyên hatine şewitandin tevahiya wan yên darê fêkiyên xelkên navçeyê ne. هذا الحريق هو أكبر حريق بهذا الموسم حرق ev mezintirîn şewata me îsal dît. Ji 300 heta 430 donim zeviyên çandiniyê hatiye şewitandin. Zeviyên şewitîne jî yên darên fêkî û yên xelkên gund û kertên çandinî yên taybet û giştî ne. Piraniya daraniyê zeytûn, sêv, hejîr û rezê tirî ne. Ji ber guhertina keş û hewa, bilindbûna pileyên germiya deverê agir bi zeviyan ket. Li gorî tîma agirvemrandinê di her werzê havînê de ew di amadebaşiyê de ne. Bi gotina wan, ji bilî bilindbûna pileyên germê û zihabûnê, baw bahoz jî ji sedemên berbûna agirin û rûdana bûyerên şewatê ne. الاختلاف اللي صار من 20 سنه لهلا روشا کشوهوای نهاو بری 20 سالان گلک جدایه وکو هند بینن تیریجن تاوه پر دجوارن روکو شیناتی هشک دکه و دشوتینه الاعشاب بشكل كبير واي عقب سيجاره اي بلوره مثل ما حكينا. لیکۆلینەرên کەشوهەوایە و تیمên berevaniya ژینگehê li Sûriyê jî hişyariyê ji rewşê didin û dibêjin di her du salên derbasbûyî de bi sedan donim li parêzgehên cuda yên Sûriyê mîna Hims, Hema û Latiqiyê ji ber bilindbûna pileyên germê û hişkesaliyê şewitîn. Bi gotina wan guhertina seqa û hişkesaliya wî welatî gefeke mezin li ser rewşê çêdikew. Eger heye di salên bêde ji ber bilindbûna pileyan û germbûna erdê bûyerên şewatê zêdetir bibin.